Belê temaşevan hêja ji bo hurguliyên bêhtir em berê xwe bidine Cinêfê û li gel me ye şandeyê Orient News ji bo Kongreya Cinêfê Meksîm Îsa li gel me ye. Meksîm çi li kongir diqewime tanha? Belê Ebdo êvar baş ji te re û ji temaşevanên bultena me ya Kurdî re. Îro bi şêwayekî bi şêweyekî fermî yanî Guftûgoyên Cinêfa Sisiyê wek tê gotin dest pê kirin lê heta niha tu kes negihayê Cinêfê ji bilî serokê şandeya rejîmê ew jî Beşar Cafer ye. Ji niha heta nîv saetê saetekê wê hevdîtinek çêbibe di nabêna Beşar Caferî de û şandeyê navnetewî Stefan de Mistura de wê hinek guftûgo çêbibin. Tê axaftin, gotin tê gotin ku sê kes ji opozisyonê jî hatine lê kes nizane Bê ev sê kes çi ne û kî ne hatine ji ji bo hinek guftûgoyên li alîkî bi Dîmistora re bikin ka gelo nameya wan bi cîh bûye heya ku şande ji Riyadê were yan neyê. Li aliyekî din jî şandeya Kurdî jî hîn tu kes jê nehatiye. Tenê birêz Siyamend Haco li vê derê ye ew jî weke Komîteya Karê Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê weko endamekî wê li vê derê ye. Ji bo piştgiriya şandeya Kurdî di nav şandeya guftugoyê de li Riyadê yanî ew jî gerek e li vê derê beşdar bûbe niha li Cinêfê be. Belê Meksîm behsa wê yekê dihate kirin ku aliyekî sêyemî jî wê beşdarî kongreyê bibe ji bilî rejîm û rikberiyê ew jî yê civaka sivîl e derbarî mircên rikberiyê da ku dorpêç li ser deverên dorpêçkirî rabe û alîkarî derbas bin her wiha jî Şer jî were rawestandin li seranserî Sûrî. Di texmîna te de heta çi radeyê aliyên navnetewî behsa va her sê mercan dikin? Yanî Ebdo di van heftiya borî de hinek aliyên zivîl ên Sûrî hatibûn beşdar bûbûn weke koma jinên ji bo Sûriyê weke grûpekê hatibûn hinek civat li gel Dîmistora jî kiribûn û ji wan jî belkî şandeyek bê hilbijartin ji bo ku Dîmistora dixwaze hinek komîte şêwirmend ji xwe re çêbike ji bo li gel taximî wî alîkar bin di van guftugoyan de. Wekî din yanî ew daxwazê ku rikberiya Sûriyeyê li Riyadê ji Dîmistora kirine weko rawestandina şer û derbaskirina alîkariyên mirovane ji bo bajarên dorpêçkirî û rakirina dorpêçê ji ser van bajaran jî ev jî ez bawer dikim ev sê kesê ku ji Riyadê guman tê kirin ku hatine vê derê wê li gel Dîmistora van guftugoyan bikin ka gelo rejîm jî wê erêkirina xwe li ser vê yekê bike da ku opozisyon beşdar bibe. Yanî ku ev yekana pêk neyên wê diyar e ku opozisyon beşdar nebe. Belê Meksîm ev e bû du carine dema lidarketina kongreyê li paş dikeve ye. Ev jî tê sedema ku golek gelek aliyên medya Ewropî dibêjin ku ji bo nexwendina PYD û hîn aliyên din ê li gorî ku Rûsya dixwaze fişarê bike da ku PYD û hîn aliyên din jî beşdar bibe. Heta çi radeyê li gorî şopandina te aliyên navnetewî vê yekê kanin bi sedem kin da ku hîn kongir careke din jî li paş bikeve? Li gorî ku tê naskirin û ji her kesî re zelal e jî paşxistina kongirê ne ji ber ku şandeya kurdî ne fireh e ya jî kes din di opozisyonê de beşdar nebûne. Di serî de sedema a sereke ew e ku rikberiya a Gol Riyadê hîn erêkirina xwe yî dawî li ser beşdariyê nedaye û ji ber wê yekê jî hîna Dîmistora di guftugoyê de ye û ev guftugoya aneka ku wê çê bibijna heta saetkê li gel Beşar El Caferî ew e ya ez bawer dikim û tê gotin ku ew ê Dîmistora nameya opozisyonê bigihîne Beşar El Caferî û rejîma Sûriyê ka heta çi astê Beşar Caferî û rejîm wê karibin van xala pêk bînin mesela derbaskirina alîkariyên mirovane û rawestandina bombebarankirinê li ser bajar û bajarokên dorpêçkirî û rakirina dorpêçê ji ser wan heta çi astê hikûmet wê bi vê yekê alîkar be heger hat û ev xalana dest pê bû û hinek pê pêkhatin pêk pêk hatin ew ê rikberî berdewam bike. Ev sedem ya herî sereke ye ku guftûgoyên em bêjin ku her du alî werin hemberî hev rûnên çênebûn heta niha sedema sereke ev e. Ev sedemên din sedem nin ez bawer dikim û her kes jî dizane li vê derê li Cinêfê jî tê axaftin sedem ne di pileya dudiyaya an sisiya de tên. Nexasim ku heta niha jî PYD û Encûmena Sûriye ya Demokrat jî tu vexwendinên fermî ji wan re. Yanî nehatine li gorî ku tê zanîn rikberiya a ku li ser wî aliyê bi ser Rûsya ve yanî vexwendinin kesane ji wan re çûne. Belê. Maksîm li vê barê Salih Mislim jî ragihandibû ku ta niha ta vê demê jî ti vexwendinên fermî ji wî re nehatine. Gelo li aliyekî dinê jî hin rikberiya ku li Riyad kongreya xwe çêdike ew jî negihîştiye Cinêfê. Gelo li vê barê tiştê ku menî dixwaze nas bike heta çi radeyê wê Rûsya û Amerîka armancên xwe bi zelalî nîşan bikin. Çimkî ku Rûsya dixwaze ev yek jî pêk were li gorî ku ew dixwaze Sûriya Demokratîk û PYD jî beşdar bibe. Yanî ez bawer dikim niha yanî kar û barê mezin dibe ku rikberiya ku Riyadê beşdar bibe ji ber ku Amerîka û aliyê din jî dibînin ku giranî li wê derê ye. Rûsya jî hewldanên xwe dike ku bêtir rikberiya ku bi ser wê ve yan ku pê ve girêdayî beşdar bibe. Lê xuya bû û zelal bû wextê tu vexwendin ji partiya PYD re neçû ji aliyê Rikberiya bêjin rikberiya ku li Moskoyê bêtir di civiya tur yanî nameyên fermî ji wan re neçûbûn ji bo beşdariyê. Baş zelal bû ku aliyê rikberiya Riyadê xurttir e ew û heval bendên xwe ew yanî ew eniya hanê xurttir e ji eniya Rûsan. Ji ber wê jî hîn nehatî zelalkirin Ebdo ji ber ku tiştên dinê jî li vê derê tên divê miro zelal bike. Ev guftûgo wê dor şeş meha dirêj bikin. Yanî belkî ji niha heta heftîkê jî her du alî li hev rûnenên, belkî ji niha heta sê heftiya her sî alî, çar alî bin, pênc alî bin, ev tiştaya jî ne zelal e. Di vê derê de jî Kurdê di nava rikberiya Riyadê jî dihîn ne beşdar in ji ber ku rikberiya Riyadê bi xwe jî hîn biryar nedaye ku beşdar bibe. Tenê yanî wê şandeyek ji Encûmena Niştîmanî ya Kurd ya ku bi têkiliyên derve ve karûbarê xwe birêve dibe ew ê beşdar bibe. Li gel gumanek mezin jî heye ku Serokê Encûmenê bi xwe jî Rêzdar Brahîm Biro Ew jî van rojan nêzîk were Cinêfê. Belê, her wisa me hîn hûrgulîyan ji te werbigirin şandeyê me ji bo Kongreya Cinêfê Meksîm Îsa gelek spas bo van agahiyan.